Mîr Perwer, bi navê jidayikbûnê Mehmet Şirîn Aydin, 19 Kanûna sala 1993an li Gimgima girêdayî Mûşê ya Bakurê Kurdistanê hatiye dinyayê. Stranbêjekê Kurd bû ku yek ji her sê kesên ku di êrişa li dijî Navenda Çanda Kurd a Ehmed Kaya li Parîsê di êrişa sala 2022an de pêk hatiye jiyana xwe ji dest daye. Aydin di 19 Mijdara 1993an li navçeya Gimgima Mûşê ya Bakurê Kurdistanê di malbatekî bi eslê xwe Kurd û Kurdperwer de ji dayik bû. Xwendina xwe li Mûşê qedand. Ji zaroktiya xwe ve li muzîka bi zimanê xwe yek zikmakî ku Kurdî ye guhdar dikir û heza wî ya stranbêjiyê li dilê wî de çêbibû. Piştî ku derfet jê re çêdibin dikeve nava karê hunerê û hunermendîtiyê dike. Gelek stranên Kurdî pêşkêşî civaka Kurd diket. Albumek bi navê Bêdengî derxist. Her wiha bi stranên wekî Felek, Bajar û Germa Mûşê tê naskirin. Di 23 Kanûna 2022an de li Parîsa paytextê Fransa li ber Navenda Çanda Kurd a Ehmed Kaya ji hêla nijadperistê tund Montreuilê 69 salî William bi çeka Colt 1911 hêrişî ser navenda Ehmed Kaya dike. Di vê hêrişê de Mîr Perwer, Evîn Kara, Ebdurehman Qizil tên şehîdkirin. Piştra ji hêla Kurdan ve kujer hat girtin û radestî dewleta Fransa hat kirin. Li Kurdistan û çar hêlên Ewropa Kurdistanê rijiyane ser qadan. Lê piştî derbasbûna sê salan hetanê niha jî dosye nehatiye zelalkirin. Dilê dayika te biheriya. Hunerge 24.